Ev havîne li Herêma Kurdistanê pir germ e û di çêkirina vê raportê de pila germê li Duhok di nav kempa awaran de li Xankê 49 pile bû. Di nav kempê de çendîn zaroyan li ber henefiya avê dest û çavên xwe dişîştin û hinda jî av dikêşa. Gazindên ava vexwarinê hebûn ku ya ne tendurist e û dibîte egerê nexweşiyan. Av afûla û av çiyek ne baş wextê piçûk xwe dixan av tîçek tadil piçûk hat ka kilet lê çiyet ka û na paqij çiyek bes îlac jê re divê. Xwedê av jî na sihîye wisa mesela û em ê çilo kin van çadirka de û Xwedê av na qenc e. Nîne av nîne yekser nayê. Xwedê çi ji te re bêjim. Na safiya na qenc e û nayê jî nîne. Ji bo bizanîn bingehê tenduristî li kempa Xankê li dor avê û kartêkirina wê li ser nexweşiyan di werzê havînê de çi heye û çawan dê bersiva pirsên me det. Ji paqijiya avê ew ji esasiyatê heyat ne. Ji ber çendê? Çiku her parasaytek an her cerasîmek her bakteriyek mewcûd nav avê de dê te neqirkirin an terîqa vexwarinê bo cismê însanî bo xasan bo atfala ji ber çê ji ber menaa zeîf. Li kempa Xankê 3120 xîvet hene û 2872 xêzan û 16222 kes. Ava bo terxankirî têra vê jimara penaberan nake. Lewran bi tankan jî av bo awaran dihête kempa Xankê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.